Welatê me welatê cotkariyê ye. Lê ev welat mihtacê genim û nan kirin. Polîtîkayên AKP cotkarî û ajalvaniyê tune dike. Zevî û mêrgên me di bin tariya îha, sîha û balefirên şer de hatine hiştin. Bêhn û bereketa axa me bûye qurbaniya polîtîkayên şer ên AKP û MHP. Cotkarî, ajalvanî û rêncberî oksîjena gelên me ye. Lê AKP MHP dixwaze bêhna gel biçikîne. Bi polîtîkayên şer mêrg û zeviyan qedexe û vala dikin. Cî û warê me talan dikin, gel koçber dikin. Hemû dewlemendiyên welêt ji bo şer hatine pêşkeşkirin. Ew çi qas şer gur bikin, gel ew qas xîzan dibe, ev jî ne qedera gelên me ye. Em bütçeya gel diparêzin. Li dijî bütçeya şer, qesr û hevkaran, bütçeya me ya 2021 cotkaran, ajalvanan û rêncberan diparêze.